Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayê ezîz, silavê Xwedê li we, bi xêr û xweşî hûn hatine bernameya Bexçê Gula. Bêhna gula we tê xweş e, gula mey hefte îro roj li ser erda pîroz e. Em di meha Remezanê de li ser meselê behaweriyê em diaxivin, di ser meselê îmanê em diaxivin. Wazan dikim di her meselê îmaniyê de wextê ku em biaxivin meseleyekî gelkî giring heye demê ku em behsa xaka pîroz bikin. Xaka pîroz qesda me pê xaka Kurdistanê ye. Bi hêvî me ku tu ne ecele bê, ev axiftin berkî li te nû e, lê sebrê bikişêne, bimêne heta dawî ku tu bizanibê li gor Qur'ana pîroz çawa xaka Kurdistanê xakekî muqeddes e, pîroz e. Xwedê Teala xaliqê her tiştî ye û ji mafê wî ye ku ji tiştê ku xuliqandiye bi hilbijêrê wa îxtiyar bikê. Xwedê Teala erd xuliqand û ji erdê jî hinek erd hilbijartin, xakin hilbijartin ku ev xakê hana muqeddes kirine, pîroz kirine. Demê hûn Qur'ana pîroz hûn dixwênin, yekemîn xaka pîroz di Qur'ana pîroz de xaka Mekka Mukerremê ye. Ev Mekka Mukerrem, ev mala ewil ku hatiye çêkirin, demê Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje, Inne ewwele beytin wudi'a linnas lellezî bi Bekkete mubareke, yekemîn erd, xak ku me muqeddes kiriye li ser wecihê dinyayê, xaka erda Mukerrem e. Bekke yek ji navê Mekka Mukerrem e. Ev erda pîroz ji ber ku Ke'ba Muşerref tê de ye, ava Zemzemê tê de ye, çiyayê Sefayê tê de ye, çiyayê Merwayê tê de ye, ev xakekî pîroz e, hê di demê Hezretê Adem de hatiye avakirin û delîlê wê jî demê ku Pêxe Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje ser zimanê Hezretê Îbrahîm demê ku dibêje Rabbena innî eskentu min zurriyetî biwadîn geyrî zî zer'e inde beytikel muherrem Dê ya Rebbî Min zarokê xwe, min pîreka xwe, li wê erda tey muqeddes cem mala tey muşerref ew erda go bê şînkayî ye, bê war e, bê av e, bê şînkayî tê de nîne. Ev erda muqeddes piştî go tofana Hezretê Nûh rabû, lihî rabû, Ke'be jî hate hedimandin, kete erdê de nema mehû bû. Piştre emrê Xwedê Teala hat ji Hezretê Îbrahîm re û kurê wî na Îsmaîl ku rabin ku mala Xwedê, Ke'ba Muşerref, ji nûv re careke dî ava bikin li ser wa esasê ku Hezretê Adem danîne, demê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Ve îz yerfe'u Îbrahîmul qewa'ide anil beyt, Îbrahîm dirabê avayiyê ser esasê ku Adem daniye. Ev yekemîn xaka muqeddes e di Qur'ana pîroz de. Xaka duwe di Qur'ana pîroz de xaka Mescidul Aqsa ye, xaka Filistînê ye. Demê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil heramî ilel mescidil aqsa. Dibêje Subhan ji Xweda re ew însan, ew Xwedayê ku ebdê xwe Hezretê Muhammed bi şev esra ew meş û sefera bi seferê, bi êvarî ye. Esra bi êvarî Pêxemberê xwe Hezretê Muhammed ji Mekka Mukerrem ji Mescidil Heramê aniye Filistînê Mescidil Aqsa. Ew Mescidil Aqsa ewa ku me li derdora wê na mubarek kiriye, Ellezî barekna hewlehu. Ew jî îro roj ketiye bin desta de, bin îşkencê de ye, miletê wê bin îşkencê de ye. Bihêvîne ku Xwedê Teala çawa em mezlûm in, em dixwazin ku em jî bigihêne mafê xwe, heqê xwe, em bihêvîne ku Xwedê Teala her mezlûmekî wî bigihêne heqî wî na û întîsar bike li ser zalima. Xaka sisiya ku muqeddes e, awa ku min ji we re got, yanî îhtîmal e ez bêjim ku çar xakê muqeddes in yan sê xakê muqeddes in, ji ber ku ew mesela cografî nêzîkî hev in. Xaka çiyayê yan Cebel Tûr yan Wadî Sîna, Wadiyê Tûr, çiyayê Tûrê yan Newala Tûrê awa ku li Sînaê ye îro roj dikevê cografiyên wek dewlet îro dikevê Misrê de, lê cografiyên gelkî nêzîkî Filistînê ye jî. Ji ber vê yekê em karin bêjin Çar xakê muqeddes in ku bi hev ve girê din, yan em bikine çar ku em ji wan ji hev dûr bikin, yan sê ku em bi wana bi hev ve bikin. Ev newala muqeddes ew newala ku pê Xwedê Teala bi Hezretê Mûsa re axiviye, demê ku jê re gotiye, Ixla' ne'leyk fe inneke bilwadil muqeddesi tuwa, Pîlavê xwe ji xwe ke, solê xwe ji xwe ke, tu li vê newala muqeddesî tu bi Xwedayê xwe re diaxivê. Di vê newalê de Xwedê Teala Hezretê Mûsa diyarî dayê de Tewrata pîroz, Diyarî Hezretê Mûsa kir û Benî Îsraîl, ji ber vê yekê ew jî erdekî û xakekî muqeddes e. Xaka çaray ku muqeddes e di Qur'ana pîroz de xaka Kurdistanê ye. Di vir de du xal hene gerek hûn bizanibin. Xala ewil, Xwedê Teala însan çêkirine û ekremê mexlûqata însana ye. Ji însana Xwedê Teala hilbijartine ku pêxember. Ekremtir in, muqeddestir in li ser wecihê dunyayê şer nav însanan de pêxember in. Ji wa pêxembera jî em bêjine wa ulul ezm. Yanî ew pêxemberê ku bêhtir zehmetî kişandine, ew pêxemberê ku bêhtir westiyane, ew pêxemberê ku bêhtir teebîne, ev ji wa jî pênc in. Ew Hezretê Nuh e, Hezretê Îbrahîm e, Hezretê Mûsa ye, Hezretê Îsa ye, Hezretê Muhemed e, silavê Xwedê li wa û li ser hemî pêxember e. Ev pêxemberê hana ji bîlî wa jî ji hemî pêxembera Xwedê Teala duayê wa qebûl kiriye. Duayê pêxembera wek ku pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje duaul enbiyai mustecab. Duayê pêxembera Xwedê Teala dêrekt qebûl dike, duayê wa mustecab e. Hezretê Nuh duakî wî pîroz hebû, duakî wî gelkî mezin hebû. Demê ku emrê Xwedê Teala hat ku tofan çêbû, lihî rabû, av rabû, emrê Xwedê Teala hat ku gemî bê çêkirin û li gemiyê siwar be Hezretê Nuh û kesê ku pê re Behwerî anîn û misilman bûn. Di wê gemiyê de Hezretê Nûh nizanîbû ku berê vê gemiyê li kû de ye. Ji ber vê yekê daxwaz kir ji Xwedê Teala, dua kir ji Xwedê Teala got, Ya Rebbî, berê vê gemiyê bide erdekî muqeddes, bide erdekî mubarek, bide erdekî pîroz û duayê pêxembera mustecab e. Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêje ser duayê û daxwazê Hezretê Nûh dibêje, Wequl Rebbî. Wequl Rebbî enzilnî menzîlen mubareken we ente xeyrul munzelîn. Ya Rebbî min li xakekî muqeddes bike daxe, min li erdekî muqeddes berê vê gemiyê daxe, tu her her yanî Xwedakî ku tu her tiştê muqeddes û pîroz dizanê. Wequl Rebbî enzilnî menzîlen mubareken we ente xeyrul munzelîn. Di vir de pirsek heye gelê birayo musilman. Gelo gemiya Nûh Xwedê Teala emrê wê kir li kû dê bisekinî, li kû dê rawesta? Gelo li Amerîka sekinî? Gelo li Ewropa sekinî? Gelo li Afrîqa û Asya sekinî? Eceba li Bexdayê û Tehran û Enqera û Şamê sekinî? Mutleqa însanê ku ji dîrokê bizanibê û îlim xwendibê û musulmaniyê zanibê û îxlas û însafa wî jî hebê wê bizanibê ku Xwedê Teala emrê Sefîna Nûh û gemiya Nûh kiriye ku li ser xakekî muqeddes birawestê, ew xaka muqeddes xaka Kurdistana pîroz e. Demê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de dibêjê, Weqîle ya erdu ble'î ma'ekî, erdê ava xwe vexwe, we ya sema'u aqli'î, ezman jî tijî baranê hew bişiyêne, weğîdel ma'u wequdiyel emr, her tişt Temam bû, av jî nema. Westewet alel Cûdî, Gemiya Nûh li ser çiyayê Cûdî hate sekinandin, emrê Xwedê Teala hate kirin. Ji ber vê yekê xaka Kurdistanê xakekî muqeddes e, li gor nesê Qur'ana pîroz, li gor axiftina Xwedê Teala, li gor daxwaza ku Hezretê Nûh ji Xwedayê mezin xwestiye. Bi vê yekê Kurdno, xwişkê birayê ezîz, gerek tu serbilind bê bi kurdîtiya xwe, tu serbilind bê, tu di spasiya Xwedê Teala bikê ku Xwedê Teala em Kurd dane û em li ser xakekî muqeddes dane. Ev gotina ku ez ji te re dibêjim gerek tu jê nemênê ecêmayî, gerek tu nebêjî ev tearudê bi ola min re dikê, bi dînê min re dikê. Na, pêxember Pêxemberê mû te ye, meznê mû te ye, ew bû ê ku hij erda xwe dikir. Demê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji Mekka Mukerrem derketiye berê xwe daye Medînê penaberiyê de di riya hicreta xwe de bi rê de berê xwe daye Mekka Mukerrem. Jê re gotiye, Ye'lemullah enneki ehebbul biladi iley welewla enne ehleki exrecuni minki lema xerect. Xwedê zanê got çiqa erdekî pîrozî û şêrînî ber dilê min û heke ehlê te, xelkê te mij ji welatê min dernexistiba ez ti carî ji vê xaka pîroz dernediketim. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhîsselatu weselam hij xaka xwe dikir. Ti jî îqtîdaê bike Pêxember eleyhîsselatu weselam got hij xaka xwe bike, hij xaka pîrozî muqeddes bike xaka Kurdistanê, ya Rabbî ti li me şahid be ku em hij Kurdistan dikin. Ji ber vê yekê gerek ti carî tu bi kêmasiya xwe nehsî. Gelek kes hene ev kesê ku dijminatiya te dikin, dibêjê te ma gelo tu misilman î tu kurd î? Jê re bêje tu misilman im tevli ku misilmanî ol e û kurdîtî netew e tearuda wa bi hev re nîne lê jê re bêje jî bi serbilindayî bêje bê ez kurd im berî ku ez misilman bim. Ji ber ku wextê ku ez zikê diya xwe de bûm ez zikê diya xwe de bûm dengê diya min dihate min dengê bavê min dihate min digot av, nan, here, were, Ev hemû min guhdar dikir hê el zikê diya xwe de bûm. Lê piştî ku ez hatime dinyayê, piştî Xwedê Teala el dinyayê de, piştî ku emrê min bû heft sal, nû ez pê hisam ku li mêj heye, nû Xwedê Teala emrê bavê min kir ku kurê xwe bielimêne li mêjê. Ji ber vê yekê gerek ez serbilind bim kurdîtiya xwe, ez serbilind bim ku ez ser xakekî muqeddes im û ez kurd im berî ku ez musilman bim, ji ber ku Xwedê Teala ez wilo xwestime. Ya diduwa, îro roj ez musilman im. Ez bi misilmaniya xwe jî serbilind im. Lê nimûne ez karim bêjim. Îro roj ez bixwazim ez karim xwe nekime misilman. Ez bibime krîstiyan, ez bibime êzîdî, ez bibime ey oleke dî. Lê ez bixwazim nexwazim heta sibihê ez bêjim ez îro roj cihû me, ez kurd dimênim. Çiqa tu bixwazê netewa xwe biguherê, tu nikarê biguherê. Tê dîsa kurd dimênê. Lê ola me ez. fikrê xwe, bi ramanê xwe, bi behweriyê xwe deqa ku ez bixwazim ez karim biguherim. Ji ber vê yekê gerek tê serbilind bê bi diyariya Xwedê Teala û însanê ku nerazî bê bi kurdîtiya xwe, nerazî bê bi zimaniyê xwe gerek bizanibê ku însanekî gunehkar e ji ber ku hînganê berê xwe didê Xwedê Teala. Tişkî te min re nîne. Ji ber ku ev zimanê te, ev kurdîtiya te diyariya Xwedê Teala ji bo te ye. Demê ku tu bi diyariya Xwedê nerazî bî, tu berê xwe didê Xwedê Teala. Madam Kurdistan xakekî muqedes e, gelo ka ji bo Kurdistanê em çi bikin? Ev e babeta me ji bo siba heta siba û em dimêne xêr û xweşiyê de.